Bi komiyê bi ser dikevin, bê cudahiya temenî. Her êkî alavekê xwe ê xistina avê li gel daye. Heta berî çend rojan jî vêre devereka qedexekirî bû. Nûke bi dûratiya nêzîkî du kîlometran xelk xwe bi ava rûyê şîn da ber dete xwarê. Xelkî êdîş nikeyve nefeseka dîtir bû vi xelkî çêbî. Eva cihêla Şêladizê berî nûke te amaje pê kir hindek wez'ê nexweş de em diçin. Şêladizê bibî zîndaneka ya tepeserkirî me bi tenê şare hebî. Elhemdulillah vê gavê em ê qesta ser rîbarê dikin. Ji rîbarê jî em ê qesta koçka dikin. Qesta koçka jî bû me bênfireyeka taybet a hey. Robar ji mirovan nahête dîtin. Keyfxweşiya wan beramberî destxweşiyekê ji ser kevrî xwe li avê didin. Zêdetirî 5 salan e cihên vêreyên geştyarî çol bûn. Xelk bi hîvî ne dubare vegerine ser cihên xwe. Nûke haliyen piştî pirûsa aştiyê dest pê kirî. Ê xelkê me çît heta kûçka. Wê ve te çênabît xelk çît be êmnohiyê. Bes înşallah me hîviyê tey ku ku berê heta berî çend sala jî ku em çûn heta ava morik înşallah dê welê çîne ava morikî ve. Cihê geştyariyê hema menteqa me xir geştyariyê heta tu çiye Çemê cî tu çiye dûkera moziyê tu çiye se oşî ev menteqa me xir geştyarî ye. Saleke kar li ser dirustkirina rêya vî gelî dihête kirin. Eger temam bû avedanî dê gehîte gelek gundên deverên Nêrwe û Rêkan û Doskî Jûriyan ku zêdetirî 20 sala ye gelek ji wan çûl bûn. Nûke hêdî hêdî werar ya dikevîte vê deverê. Heta berî çend heyvan jî yek ji meydanên serekiyên şerê di navbera Supaya Tirkiye û PKK'ê de vêre bû, Şêladizê. Êwe lê hatibû xelkî hedar ji ber dengê top û firokeyan nedibû rê bi xelkê Şêladizê nedihate dan ji vê pirê derbazî wê vetir bibin. Lê digel destpêkirina proseya aştiyê êdî welê hatiye. Dîrotiya du kîlometran jî xelkê çît di rûyê şîn de xwe berdete xwarê heta xwarê yê çin. Heyder Dûskî Rûdaw, ser rûyê şîn, Şêladizê.